باجارên qedîm, milletê herî qedîm yê rojhilata navîn. Hem welatiyê min, hem bajariyê min. Newroza we ji dil û can pîroz dikim. 2011 car da Amed xweşbona rojekî dîrokî, xweşbona Newroza 2011 amade dike. Ez dikarim bêjim bi dilekî xweş hemû amadekariyên Newrozê pêk hatî û Amed ji bona Newrozê îro amade ye. Newroz aşitî ye. Newroz wekhevî ye. Newroz biratî ye. Newroz ronahî ye. Werin em giş bi hevû dira. Di 20 mehê da li qada Newrozê em dilê xwe têkin yek û dîlana her û mezin pêk bînin. Ez bi bîr û bawerim Newroza 2011 wê bibe bingeha çareseriyê, wê bibe bingeha aşitiyê, wê bibe bingeha azadiyê. Ez bihêvî me ku em çiqa tefaqa xwe xurt bikin wê agirê Newrozê li pêşiya rêya aşitiyê bibe ronahî. Newroza we bibe Newroza aşitiyê, Newroza me bibe Newroza biratiyê û wekeviyê. Carek din ji dil û can li ser navê milletê Amed ji Selahaddin heya Süleymanî, ji Süleymanî heya Qamişlo Afrîn, heyanî Mehabat, ji Mehabat heyanî Serhed, Botan û Amed. Newroza hemû gelê rojhilata navîn û Newroza milletê Kurd ji dil û can pîroz dikim. Newroz pîroz be.